تماشاوان هێژا لالیەکیدن هەفسەرۆکێ پارتیەکیدیا دموکراتیک غەریب حەسۆد دەربارەی چوونە فرمانداری گشتی قەسەدێ مەزنوع عەبدێ ji bonekê Ewropayê axivî û got got êdî li ser mijara garantiya welatên Ewropayê û Kongreya Navnetewî wê gotûbêj verekirin herûha got ji bo pêşî li şer bêgirtin temaşavan hêja û çareserî pêk were êdî divabe welatên Ewropayê êdî berpirseriya xwe ya li hemberî Sûriyê pêk bînin. Di serdema pêvajoya entegrasyonê de fermandarê giştiyê Qesedê serdana Başûrê Kurdistanê kir. Mazlûm Abdî li bajarê Hewlêrê bi nûnerê Amerîkayê Sûriye û Iraqê tombarak re hevdîtinek pêk anî. Piştî vê hevdîtina li Hewlêrê Mazlûm Abdî ji bo hevdîtinên fermî derbasîya Ewropayê bû. Hevserokê PYD Xerîb Hüsod derbarê van mijaran de pirsên Ajansa Welat bersivandin. Xerîb Hüsod diyar kir ku mijara hevdîtina li Hewlêrê pêvajoya entegrasyonê bû. Li ser çûna Mazlûm Abdî ya ji Ewropayê re jî Xerîb Hüsod got serdana fermandarê Qesedê li Ewropa gavek erênî ye. Em bawerin dê encamên baş jî bixwe re bîne. Nîqaşên wisa bi nûnerên Ewropayê re ji bo naskirina îradeya gelê Kurd e. Pêwîst e aliyên navdewletî jî bikevin nav û weke garantor bi rola xwe rabin. Li ser pirsa pêvajoya entegrasyonê di çi astê di dome hevserokê PYD ev bersiv da. Di hinek aliyan de xitmandin heye. Ji ber ku tîfaqek heye lê bêqanûn e. Hikûmetek heye lê bêqanûn e. Ew jî dixwazin çareseriyê bixetimînin. Metirsiya mezin jî di vir de ye. Heke hikûmet dixwaze li gorî xwe nêz bibe û îradeya me lewaz bike û me teslîm bigire, em vê yekê qebûl nakin. Em li ser pîvanên exlaqî, însanî û netewî vê pêvajoyê didin birêve birin. Xerîb Hüsod her wekî behsa mijara destkeftiyên zimanê dayîkê û mafê jinan jî kir û ev anî ziman. Ev mijarên bîngehînin. Divê zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Heke zimanê Kurdî nebe zimanekî fermî dê tenê di malê de sînordar kirî bimîne. Em tu carî qebûl nakin ku zimanê Kurdî nebe fermî. Ji bo jinên Kurd jî pêşengiya şoreşê kirin. Mijara ziman çawa mijara sereke ye, mijara destkeftiyên jinan jî mijara sereke ye. Heke destkeftiyên jinan neyê qebûl kirin pirsgirêk dê mezin bibin. Herî dawî hevserokê PYD behsa vegera koçberên Efrînê kir. Bi gotina wî vegera koçberên Efrînê gavek girîng e. Lê mixabin amadekarî nehatin kirin. Hikûmetê Sozdana amadekarî kir. Lê hikûmetê zemîna vegerê li Efrînê amade nekir. Hey gelek malên Efrîniyan di destê çeteyan hinek malbatan de ne. Ev jî berpirsiyariya hikûmetê ku wan çete û malbatan ji wir derxe.